Operasyona Bakurê Reqayê ji hêla Hêzên Sûriya Demokratîk û bi pêşdegiriya leşkerên Amerîkî û firokên hevgirtina navnetewî keta roja heftemîn de û hîn Hêzên Sûriya Demokratîk di pêşketina xwe de berdewam in. Ji hêla xwe ve hin jêderên leşkerî ji Hêzên Sûriya Demokratîk diyar kirin. Gotanha wan derdora 10 gund û hejmarek bexçe li Bakurê Reqayê kontrol kirine û hejmarek hemezin jî ji çeteyên Daişê kuştî û birîndar ketine. Ji aliyekî din ve Hêzên Sûriya Demokratîk diyar kirin. Goj aliyê rojhilatî Çemê Feratê jî dest bi êrîşên xwe kirin. Da goj wir jî bigihêjin bajarê Reqayê piştî go bajarokê Altabqa ji heman rêxistinê paqij bikin. Her wisa Hêzên Sûriya Demokratîk Anîne Ziman go operasyona wan ta goj aliyê Çemê Feratê dest pê kir. Li ser daxwaza welatiyên navçeyên dibin destê Daişê de hat û armanca wan ya sereke ew e. Da go navçeyê bi tevahî jî çeteyên Daişê paqij bikin û welatiyên navçeyê ji bin pêkirinên Daişê biparêzin û ew ti cudahiyê naxin di navbera pêkhateyan de. Û li gorî agahiyan go Hêzên Sûriya Demokratîk tanha bi dirêjahî 9 kîlometr û bi peanî 4 kîlometr û 10 gund û hejmarek bexçe li başûrî rojhilatê Ayn Îsa kontrol kirine. Di heman demê de çalakvanan ji bajarê Reqayê diyar kirin. Gorêxistina Daişê di hindirê bajêr de ketiye terseke mezin de û piştegirî ji bajarê Musulê xwestiye da go parastina Reqayê bikin. Heft roj û hîn operasyona Hêzên Sûriya Demokratîk bi pêşdegiriya firokên navnetewî li dijî Daişê li Bakurê Reqayê berdewam dike û tê xuyanê kirin go bi pêş dikevin û hebûna Daişê roj bi roj qels dibe. Lê li gorî hin çavdêrên leşkerî got ta Hêzên Demokratîk bigihêjin Reqayê demeke dirêjê re dibe. Ew jî bi sedema çandina mayînan û êrîşên tirembêlên mayn kirî.